Şaredariya Kobanê hewl dide daxwazên xelkê yên ji bo xizmetê pêk bîne. Seroka Şaredariya Bajarê Kobanê Almaz Romî dibêje ew bi derfetên heyî hewl didin xizmeta gel bikin. Her wiha projeyên di destê wan de jî û plansaziya xebatên dema pêş ji nûçegihana me Hêvîdar Herranî re ragihandin. Ji Şaredariya Bajarê Kobanê em ê îro bi hev re piştî entegrekirina Şaredariya Bajarê Kobanê ku bi Şaredariya Helebê re hatiye entegrekirin, kar û xebatê û xizmetê ku ji bona gel dane pêşkêşkirin taybet di ev çar mehê ku ketine xizmetê de. Em ê agahiyên berfereh ji Seroka Şaredariya Bajarê Kobanê bizanibin ku di van çar mehan de xizmetekî bi çi awayî ji bona xelkê Kobanê dane pêşkêşkirin. Dema we baş be heval Almaz. Heval Almaz dixwazim vê yekê bizanibim piştî entegrekirina Şaredariya Kobanê we dikaribû çiqasî proje çiqasî bikevin xizmeta xelkê Kobanî taybet di vê dema havînê de. Silav û rêz ji bo we û ji bo her kesekî ku me temaşe dike. Ji xwe berî her tiştî silavê me ji tevahî gelê Kobanî re hene. Ji xwe xebatên hane ku di hundir bajêr de hatî kirin. Belkî rast e çar meh bûne em derbasî ser kar bûn. Lê gelek proje hebûn ku em bêjin ji bona Kobanê hatibûn veqetandin ji bo ku temam bikin wekî projeyên serf sihê em bêjin wekî projeyên ziftê dixwastin ku ji bona Kobanê pêk bînin. Lê ew rewşa hana awarte rewşa herî dawî ehdasê herî dawî ku hatine çêkirin gelek proje hatine sekinandin. Piştî ji xwe jî ku em derbasî şaradarî bûn rastî jî armanca me yekê daxwaza me yekê ku em kanibin çawa wa projana temam bikin ji ber ku rastî jî gelê Kobanê em bêjin taybetî jî bajarê Kobanê Layiqê her tiştî hanî ku em ji bona Kobanê çê bikin. Ji ber ku gelekî ev qasa sal e xwedî xizmet e, xwedî ked e, xwedî xwedî bi hezaran şehîd e. Ji bona we jî ku em çi ji bona Kobanê bikin rastî jî ji bona me hindik e. Û rast e jî gazincê milet jî gelek in. Em gelê xwe jî hurmet dikin. Em rexnê hane ku Gel ji bona me dike em qebûl dikin jî, ji ber ku rastî jî hîro şaradarî temsîla vî gelî dike. Hîro ku çiqasî kanibe beledî di xizmetî gel keve bike. Lê ema rastî jî yanî ew îmkaniya hane herî mezin di nava destî me de tune bû. Tenê terqîhatê di hundir bajêr de şawarê reîsî û hinek şer'a fir'î ku em çêbikin. Lê rastî jî heta niha de ew bersîva hîn natî yanî. Lê ema ev astengî hane li pîş me, ew perê hane ji bona Kobanê hatî veqetandin ji halî Helebê de hîn nehatine şandine. Niha li cîne em dixwazin emel şebî wekî dest pê bikin. Me niha li ciyekî hazir kiriye em emel şebî dest pê bikin ji bo ku em kanibin pirsgirîkê hinekî çareser bikin. Acizbûnê gel divê taybetî di vê demê de em dîbînin hene ser mişkilê belkî ser mişkilê nezafê jî gelek caran rexne têne kirin gelek caran Dibî bajar çima ne paqiş e? Yanî derdikevin ne ku dernakevin. Yanî aliyetê hane di nav destî me de hene hinekî te'ban in, hinekî pirsgirêkê xwe hene. Yanî demê ku em xizmetê hane ji bona gelê xwe tam wekî ku tê xwestin em nikarin pêk bînin, xwe em jî em jî diêşin pê. Lê em hêvîne wê demê pêş de yanî hinekî were çareserkirine. Meseleyê ziftê jî, meseleyê serifsihê jî, meseleyê xizmetê hane ku di bajîr de were kirin. Demê pêş de hinekî gelê me bêhna xwe hinekî fere bikin, em e demê pêş de kanibine tiştine ji bona wana teqdîm bikine û çareser bikine.